Leyla Agirî, Roj baş Heval Zehra Berker, Roj baş Heval Şîlan Kobanî û tevahî şehîdên ku di vê oxirê de canê xwe feda kirin ku em karibin hîro bi vê hêzê, bi vê îradê, bi vê seknê ku em li vê derê kom bibin û em namzetên xwe hilbijêrin. Ji bo wê jî hîroj 28 meha Nîsanê rojeke dîrokî ye careke din ji bo me jinan, rojeke taybet e careke din ji bo me jinan. Yek ji destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Yek ji destkeftiyên şoreşa jinan a ku li Rojavayê Kurdistanê û pêşengtiya jinên Kurd dest pê kirî û li tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî û dunyayê belav bûye. Xêrhatina we hemiyan dikim. Ez Mizgîn Xalib Elûş, keçeke ji Kobanê me, keça we me, ji malbatê şehîdan im. Li vê derê li bajarê Kobanê li kela berxwedanê ez we hezkirin hemêz dikim û silav dikim. Navê min Felek Yûsif e. Keça Kobanî me û 48 sal emrê xwe min di Kobanî de jiyan kiriye. Bi rastî jî destpêkê ez dixwazim vê bêjim, di hebûna we de, di şexsê we de ez beşna xwe li hember şehîdên şoreşa azadiyê ditewînim. Ji ber ku bi ked û êmega wa şehîdana hîro êjmarekî mezin li bajarê Kobanî wek ku jin hatine ku dengê xwe îrada xwe bidin. Jiyan azadî!